Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, îro em ê berê xwe bidin gundê Madenê yê girêdayî Pasûra Amedê. Belê li vê derdorê jî êdî zivistanê hêdî hêdî rûyê xwe da der û her der bi berfê xemiliye. Îca anha heke ku hûn jî amade bin, em bi hev re berê xwe bidin nava gund, ka di vê roja zivistanê û berfî de li vî gundî jiyan çawa diherike em bi hev re bibînin. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te ne êşe navê te bi xêr? Navê min Receb. Xalê Receb, em îro hatine li gundê we digerin. Rojeke zivistanê ye, her der berf e, hinekî jî sar e, her çiqas tav hebe jî serma serdest e. Îca em dixwazin hinekî tu pêşî xwe bidê nasîn bi me, paşê jî gundê xwe bidê nasîn bi me. Gundekî çawa ye, taybetmendiyê vî gundî çi ne, debara xwe bi çi dike, wisa hinekî berfirehî agahiya bi me re parve bikin, me kêfxweş bibin. Ser çava wele agahiya me vî gundî em cot dikin û heywancilixiyê dikin û amada me û zarokên me jî îşata de dişixulin, derin îşata û em jî wela li gund in, em çend heb li biranê extiyar mextiyar mane. Niha gund çend mal e bi giştî? Giştî 15 mal heye. 15 mal tenê gund mezin xuya dike? Na na 15 mal bi zor e. Inkî li Diyarbekir in, inkî li viran e. Ana xwe yê vê malê li Diyarbekir e yanî ne li vira ye. Ha gund mezin xuya dike, mal bêhtir xuya dikin qey ne li vê derê ne xwediyê wan. Ne li vê derê ne. Malê wan li Diyarbekir in. Zivistana derin Diyarbekir û bihara îş tên vira anê, havîn û bihara li vira ne û ana li vira anê ne. Îca tu çawa dema xwe derbas dikî, tu bi çi re mijûlî, tu li temamî yanî temamiya salê tu li vê derê dimînî yan jî tu jî diçe û tê? Ez temamî li vira me, aviya xaniyê min e, vê xaniyê pêşîn xaniyê min e, ez û jinik tenê li vira ne û zarokê me çar heb sebiyê min in, her çar jî li Diyarbekir in û sê lawik û keçik in, her çar li Diyarbekir in, ez û jinik tenê li vira mane û deh heb sê heb çêlekê me ne û em van çêleka xwe dikin, amada xwe dikin. Debara xwe pê dikin. Debara xwe dikin, rast e. Baş e, li gund, mesela li vî gundî bi taybetî jî di vê meha zivistanê de jiyan çawa ye gelo? Zehmetiyê jiyanê hene yanî zivistan wisa zehmetiyek din jî bi ser we de tîne yan na? Zivistan xweş e, berf e, xweş e. Xweş e yanî zivistan xweş e. Berf çiqa hebe xweş e. Zemankî 60 70 santîm berf dibarî ana ji te re bin 20 santîm berf dibare. Ana daha ew ke xweş e. Wexta ku ewqas didî nêzî metroyekê berf dibarî wisa jiyan bi rastî jî felç dibû li vê derdorê bi taybetî. Wê demê te dî gelek care wisa di nûçeyê de me dibihîst digot rêyê gunda hatine girtin çûnê hatin qut bûye falan. We jî ew dem jiyan e wisa? Lê çawa riya gunda girtî bû ji te re bêjim wê çaxê me daha heywancilix zêde dikir me bi piştiya piştiya sê çar kîlometre uzaqtan me çilo danî ji te re me piştiya danî û pê heywan xweyî dikir ana pir heywancilixe pir nemaye me bizin xweyî dikir mêşin xweyî dikir ana em heyrekî çar pênc heb dey heb çêleka xweyî dikin başka tişt. Wexta ku wisa te dît di şert û mercê zivistanê yê wisa hişk de xwedîkirina ajala jî gelek zehmet dibe ne wisa? Mesela amadekariyek we çawa çêdibe ji bo zivistanê ji bo heywanê we? Ana. Ana ji te re bêjem kayê tîne dikin hundir û kapeka tîne di hundir de dinê kê û êz û mêzingê me jî heye û soba me heye û me agirê xwe dikin û ew e. Ey çi xweş. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Elen ser sera ser çava Xwedê ji te razî be. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nav gulan min navê te bi xêr? Navê min Wezîr. Xalê Wezîr, em îro hatine gundê we digerin. Dixwazin gundê we nas bikin û bidin nasîn jî. Îca ji ber ku em nas nakin em xerîb em dixwazin tu hinekî bi me bidê nasîn. Sax bî ser çavê min. Viya gundê me eda ye. Tirkî ku ferq nake û wala em heywan çi bi çi li xiyanî dikin, dewara xwe yê dikin. Em înşata dane. Xwe tiştê ku li gunda çêdibe. E, tiştê gunda ye. Wekî Tu bi xwe karê înşatê dikî? E, ez bi xwe jî karê înşatê dikim. Ev çend sal e tu vî karî dikî? Wala way çar pênc 2000 wî way ne deh sal heye ez jî înşatê dikim. Berê pas pir bû me pas xwe dikir. Wana jî me pas firot me jî min ketin înşat. Niha di van demê dawiyê de mesela em ji kê dipirsin digo berê pezê me pir bû me pez xwedî dikir anha bi qasî debara xwe yê malê ku karibin pê bikin çend pez yan jî du heb sê heb çêlek dihêlin yê din mesela mesela ku hişt ku ew ajal xwedîkirin ew qas kêm bibe çi ye gelo? Kes rehetî yê milet nika mesela zivistan dubariyê ber me piştiya sade çilo danî kes rehetî pez vera çunkî zor bû me nika xwe kira û me kirin dewar çêlekana 15 heb serî dewarê me heye 15 heb 20 heb. Xwedîkirina dewêr qey hesantir e? Rehet e. Ew hatin de em kaya xwe ha distînin havînê û zivistanê rehet didênê kê giya hebe em diçinin biharê xwe de ku sala ku bide em giya diçinin din dewarê xwe 15 20 heb dewarê me ne ew e. Ê baş e niha te dî ji ber ku berê ajal xwedî dikirin û debara xwe pê dikirin belkî têr dikir. Anha mesela gelek kesê ku li gunda dijîn jî êdî bi gazin in ji ber ku nikarin debara xwe li gunda bikin. Dibê pir zehmet bûye debar. Ji ber ku êdî heywan xwedî nakin ji ber ku çandinî jî belkî erdê her kesî tune bê. Ê niha yê ku êdî tev ji heywan xwedîkirinê jî berdane û belkî erdê wan jî tune bê. Êdî debara xwe bêhtir bi çi dikin yan diçin derve zêde yan jî çawa? Pir derin derve, derin înşat de. Ma qey kar û barê înşatê ji xwedîkirina heywên hêsantir e? E rehet e. Wala înşat her rehet e. Bîne dewar. Dibû zivistan sade û me çilo diçinî ew em bi heywana we bûn. Heywan jî pere nedikir. Be wê de me heywan firot. Wê zehmet bû. Heywan pir zehmet bû. Îcar hat xwezmenekî derbarê gund de bi giştî wisa tu agahî me re parve bikî. Gund çend mal in, çiqas mirov li vê derê dimînin, çûyîna hatina bajêr re te dê û têkiliya di nava bajêr û gund de çawa ye? Dixwazim hinekî tu behsa wa bikî ji me re. Walla gundê me ane 15 mal e. Ev ê din tev Diyarbekir in. Ê havînê qerebalix dibe gund ya? Havînê normal e. Havînê mesela dibin çend mal? Havînê dera 20 mal filan dera 20 25. Dîsa pir zêde nabe. Pir zêde yani pir nayên. Hinkî tên. Ê çima ya gundê we gundekî xweş e wisa di serê girekî de ye derdor wisa giş çiya ye xuya dike xweş e. Gundekî wisa xweş di hêla xwezayî de çima mirov wisa xweşê qut kirine gelo? Ya qet mesela tişkî erdê me siwilî tune sada bi genim îdare me nabe be wê derê her kes çû Diyarbekir ket înşata din rehet Dev ji gund berdan. Dev ji gund berdan îro her kes rehetiya xwe dinêre ber wê derê yanî. Ê baş e gelek spas malî ava. Sax bî ser çava xwişka min Xwedê ji te razî be. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava xêr hati ser çava ra. Ser çavê te nav gulan bê gerek spas. Wele em baş in hema tu baş bê em baş in. Ê hemdê Xwedê jî baş im. Hemd ji Xwedê re. Hemdê Xwedê. Xalo navê te çi ye? Navê min Muhrem e. Tu çend salî xalê Muhrem? Ez 74 im. 74. Emrê min 74 e. Xwedê emrekî dirêj bide te. Xwedê ji te razî be. Tu zanî xalo îro em hatine li gundê we digerin. Îcar ji bo ku rojeke zivistanê ye û berf li erdê ye, hinekî sar e jî, wisa kes ji malê xwe derneket. Me dî ku kes li derdorê tune ye li nava gund. Me ji berê xwe da malê gotin wela rûspiyekî me heye li gund. Em jî hatin dîwana te. De îcar ser û çavê te neşê. De îcar em dixwazin ku tu hinekî behsa xwe, behsa ciwantiya xwe, behsa îroya xwe, behsa gundê xwe û derdora xwe bike ji me re. Ê wele kam behsa çi bikin em bêjin. Em berê tunebûn bû, berê zemanê feqîriyê bû. Ji te re bêjim îro jî bolixî ye, elhemdulîlah çok şikir. Îro bolixî ye ema dilê însan rehet nine, îmkana wî tune. Dilê meriv rehet nine. Em berê serê sê em radibûn ber bibariya em çola bûn. Em nedatin malê heta êvarê em çola bûn. We çi dikir mesela? Em çûn seydê, çûn nêşîrê. Em çûn nêşîrê. Ji te re bêjim heta êvarê em şil dibûn dihatin jî me qe nizanî sohbet tune bû, tişkî tune bû. Ema misal ber agirê ewkî em xwe sekinîn û bînkî me xwe germ dikir diketin nava ciya ev xwe bû. Îcar îro elhemdulillah her tişt çêbûye çok şikir feqet kî dilê însan hedine yalnız. Dilê însan hedine, îmkan tune. Û Yani li gor te xalo, li gor te ev sedema vê dilnexweşiyê çi ye gelo? Ne? Li gor te sedema vê dilnexweşiyê ev tişta ku dibe sedem ku dilê mirov nexweş bibe çi ye? Dirûna nexweş îro dinya nexweş bûye a dinya nexweş bûye ne ku dirûn tenê ji me tenê re bûye ji dinyayê re bûye ji dinyayê re dinya nexweş e û hûn her kes zanin dinya çawa kî nexweş bûye hûn zanin diha îcar kam bibin çi wele Em jî îro helal hazir jî awa li ebra me ez hinkî bawî bûme ez seqet im. Gelek derbasî be. Xwedê ji te razî be. Tu dikarî herê werê ser xwe ya? Ez na ez dikarim ji xwe destpêj digirim têm. Feqet kî ji desta ez hinkî pir bêkeys bûme bawî bûne destê min te. Ma tu çû doktor? Ez Pirî çûm doktora qem feydekî nedî. Qem feydekî nedî. Na wela li vir çûme, li Diyarbekirê, li Batmanê, li Urfayê, li Entabê cî nema ez gergam cî min tu feydekî nedî. Hem hekîmê sifîl hem doktorê rismî hem uzel ez diyara mer hasirîm tu feydekî nedî way. Êdî te dev jê berda te çi kir? Ê ka çi wela min dev jê berdaye. E wela na min dev jê berdaye. Ez xwe hundir da me dengê xwe ew ez çi kam. E wela. Îca xalo niha niha îro rewşa gund, rewşa jiyana gund çawa ye tu çawa dibînê gelo? Jiyana gund berê xweş bû. Berê daha xweş bû weka îro. Berê însan dilî rehet û xweş bû, êvar dibû, digihîştin hebû, tev cemaet bûn, ji hev re mesele digotin, ji hev re tişt digotin. Îro tişkî tune, her kes hundirê xwe de ye, kes kesî nabîne. Welleh her kes hundir de ye, kes kesî nabîne. Yanî dirûna berê daha xweş bû weka ke ji dirûna dinyayê re. Herê feqîrî bû feqet xweş bû ha, pir xweş bû. Bi aqûbet bû însan, bi ewk bû. Îro Tiştî wisa tune ye. Îro her kes ji bûye ji xwe re ne wisa? Her kes ji xwe re ye. Tiştê ku menfeet kete nav jiyanê de. Her kes düşünce şexsê xwe dibe. Başka tişkî tune ye. Û elhemdulillah wela îro jî baş in. Tev jî halê wan xweş in û ew kin û wekî berê. Îro pir xweş e halê wan. Înca Halo niha mesela em hinekî geriyan de dibe pir kêm mane me dibe 10 15 mal mane li gund. Dema ciwantiya we de ev gund çiqas qerebalix bû çend mal hebûn? Ez gihîştimekê şeş mal bû. Şeş? Şeş malê tenê bû. Şeş malê tenê bû û ji te re bêjim vî şeş malê jî êvarê eyna wa awê ku hedim gihîştin hev û dû çûn cemaeta hev bi hev rabûn. Ji te re bêjim çilo bi piştiya ji pezra danîn. Ji te re bêjim wî awayî tev ewkê bi zorlixê bû. Ê îro çû dû re zêde bû zêde bû heta 25 mala zêde çû. A piştî wî ana jî nemaye dîsa de 15 mal nemaye. Îcar ev ê nêj tev şeher dane wala tev çûne tev şeher dane ana belkî 50 malê gundê me zêde heye li derva. Li derva ye tev. Tev li derva ye. Ana zarokê min in kes kî tune ye li Diyarbekir jî tune ne. Xalo tu jî qet ji gund derketî tu çû bajêr te li bajêr jiyan kir? Na na min nekirî qetî ez neçûme. El ana qeder jî gazî min dikin dibê were dîsa narim. El an jî ez narim. Ez vî halî jî narim. Zarokê me ne tev çûne ji derva ne kes tune ye. Em her du tenê mane. Hevala em her du tenê mane. Hûn dikarin karbarê xwe bikin debara xwe bikin? Ê hemdê Xwedê. Derbas dibe way. Wela de ew ji xwe re Hatî divê divê ka bipirse tu dikarî sobê dadê. Ez da na wela nikarim. Way de 15 salê min e zêde nikarim wayê way erçî dest way bû 5 sal 6 sal ku nikarim ban tişkî jî wela. Care şûşa çayê hiltîrim devê xwe dirije. A wî hîsabê. Wê demê bar hemû li ser milê xaltî ye. E wele te ser milê wî. E ev milê soba xwe pê dixe û nanê me hazir dike û ev qasa ye. Ê me jî ew qe tişkî betir e. Heywan meywan ke bi xwe nakin em tişkî nakin û. Ewallah. Ê hûn debara xwe bi çi dikin wextê heywan jî tune bite dî hûn jî nikarin êdî karê wisa giran bikin. Ji bajêr alîkarî ji we re tê çawa ye? Ez ena emeklî me. Ez emeklî me û ji te re bêjim zaro jî li me dinêrin. Zaro jî li me dinêrin yanî. Yanî tu bêjî ji xwe re hatine xanî çêkirine ew kirine yanî ne ku min çêkiriye wan çêkiriye. Wala wan çêkiriye. Zaroka çêkiriye. Ê hemdê Xwedê jiyana me derbas dibe baş e hemd ji Xwedê re. Ê zarok jî tên diçin yan mesela havînê tên vê dê dimînin? Havînê jî tên ena wextê qeliya tên her dewamî tên yanî îla ji meyê carkî yek tê îla e îla tên vira derin e ana zarok li Entabê ne malê sebiyê çend hebin he tev li Entabê ne e welleh eva qîzik jî mala xwe biriye wêrê û ji te re min lawika ji xwe wan jî biriye tev li wê ne e welleh. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava hêvîdar im ku tenduristiya te jî baş bibê. De Xwedê îmanê de Xwedê ser çava re hatine û Xwedê emrê we dirêj ke stara Xwedê ser we be. Gelek spas malî ava. Ser çavê. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çavan bi xêr hatin ser Ser û çavê te nav gulan bê nav xêrê de bê çawa yî? Serê me re hatin û hemdê Xwedê şikir baş in ewa derbas dibe îdarê. Tu baş xuya dikî baş xuya. Hemdê Xwedê şikir. Navê te bi xêr? Em Zînet. Xaltîka Zînet, navê te jî xweş e ha. Îca min dixwest tu hinekî behsa xwe bike ji me re. Wala behsa xwe çi bikim. Min kar kir nekir. Halê hazir ana way ketandî me nikarim tişkî bikim. Çima tu baş xuya dikî? Astim bi min re ye, astim bi min re ye, qelb bi min re ye. Wa dikim nakim axa nayli em herin ji zarok dikin nakin nayli em herin. Axa nahêle. Her sal em diçûn dimê çela diçûn îsal nayli em herin. Îne îra îsal ji te re bêjim îsal tişta herî baş ew e ku tu li gund bimîne ji ber ku nexweşî heye li bajara jiyan pir tengî jî ye. Ê de wala hatin qaliya ji me re zingê me hûr kirin kişandin hundir de ez derim qovê çe dikim tînim serê sibê heşt saet deha nikam ra me nêzî neha de ez hê radibe nikam. Ê ji xwe ma te çi bike zû rabe. Ez radim soba xwe pê dixwim çawa xwe din ser xurniya xwe dixwim. Dihe mirîşkê min derim xwe dikim derve heya bû heya bû wa tê. Hêka dikin ji te re. Ew wala hêka dikin. Ew wala a ew e wala dikam çi kin. Havînê jî em ji xwe lîsa li viran e. Em parîk baxçe datînin. Bi min re şer dikin divê çima tu datînî baxçe dameyne. Ê ez jî dibim hewî em nayê derim navê parî bînam derdikeve. Tu bi ya wî neke tu ji xwe re tu çawa dilê te dixwaze erê. Bêhna te bi çi derkeve dilê te bi çi xweş be wê bike. Nerim nabe erê jî ez dîn dibim. Ez anam va li viran ev ye cî xwe ranabe ez radim parîkî derim û dora kuçê digerim parî bînam derdikeve ez tê. Ew wala. Û naylem herin û dikam çawa bikin. Îro dê mayê av cemidî em derin. Dibê ha kurmatiye te wallahî ez neçûm. Ew wala. Ew dibe qey ji bo çûyînê tu li hinceta digerî. Ew wala dibê tu derî wallahî ez neçûm dibê. Dibê xeba te tu cî xwe de riştandî tu bê îş çi ka. Ne, hemû kar li ser min e. E wala zav dikin nakin ew jî xwe xeydan ne tu çima û nayê. E wala. Lê weke ku min got bi rastî jî îsal rewş pir xerab e bi nêzî salekê ji ber vê nexweşiyê. Ji min re dibin tu ji hêşê ditirsî. Min got wala natirsim Xweda dibîne. Ew nayê. E wala divê mirov bitirsê xaltî ez bêjim ji te re ji ber ku qet henek heneka nake ew êş. E wala ê min yanî gur nefesê ne nefes zor e. Erê ji ber ku asma te jî heye û nexweşiya te yê dil jî heye divê tu baldar bî. Çawakî vana dîne ku ez bi çend meha wisa bêkeys bûme. Ê hemdê Xwedê şikir dana we şo heba dixwim tûrkî hebê me werî we. Xwe ev dayikê me jî hema tu her yekî wisa tûrikek bi wan rê tije derman e. Wele Quran şeş hema vê sibê bixwariyê. Ez serê sibê xurîm heya nexwim enka ji werim deranê. E wele rokê ez ji biya bikim nexwim ez her xwarî bêm wan dirim cî de singê min hate heya xwe digîrim hebê xwe. Ew jî ku serme merme negirim. Ku serme merme bigirim nabe feyde. Divê tu li xwe baldar bî. E walla de koyla Xwedê ji pêxember ji we razî be de kam. Ji te jî xaltî gelek sas mala te ava û Xwedê şifa xêrê bide. Şifa xêrê ji Xwedê ji we razî be Xwedê ji. Merheba ji te re. Merheba, ser çava hûn bi xêr hatine. Nav xêrê de bê ser çavê te ji nav gula me çawan baş in? Sax bê Xwedê ji te razî be ser çava re hûn jî baş in. Em baş in gelek spas. Îro em hatine li gundê we digerîn em dixwazin pêşî te nas bikin navê te çi ye û paşê jî hinekî behsa xwe bike tu bi çi re mijûlî tu çi rojê xwe dema xwe çawa derbas dikî? Ser çava re navê min Weysî ye ez ji gundê Meeda me. Walla dema me berê em bi karê vira ve Me ew dikir. Ana jî em ji xwe diçin înşata. Tu karê înşatê dikî? Karê înşata dikin e. Ê mehê tu çend yanî salê çend meha tu vî karî dikê, çend meha li malê yî yan jî li kîjan herêma, li kîjan devera tu vî karî dikê? Walla herêmê me ne belî ne. Hema li kîjan herêmê hebe em diçin wê rê. Em diçin Enteb, diçin Sêrt, diçin Diyarbekir. Kêrê be yanî em li her cî digerin. Û salê de hema bêje Şeş heft mehê me bûya wê derbas dibe. Yanî em mehekî belkî di mal mala xwe dimînin belkî namînin jî. Ê wexta ku hûn diçin kar mesela hûn dimînin li wê derê bi meha belkî hûn caran namînin. Hûn li ku derê dimînin, li ku derê dijîn, di nav înşatê de dimînin yan ciyê ku hûn xanî ji xwe re digirin çawa dibe? Pirrî wî em nav înşatê de dimînin. Carê em mesela dibên konteyner in ku çadir in her neyse. Hinkî carê em di rê înşatê de em pencera digirin em di wan de dimînin. Bi vî şeklî em derbas dikin hebara xwe. Ê ev çend sal e tu vî karî dikî? Walla çend sal e, 30 sal heye zêde be belkî. Ma emrê te çend sal e? Emrê min wê çû 50. Me xwe te pir biçûk dest pê kiriye. Ne walla me pir biçûk dest pê kir. Mecbûr bûn. Baş ev zaroka te ye? A min e. Navê? Navê te çi ye? Navê te mm ye. Bêje hêja. He? Ha hêja ye navê te. Hêja tu çima giriyaye? Tu naaxivî. Bêje. Hêja xeyîdiye wala. Ji erd û ezmen xeyîdiye nizanim çima. Ê baş em dixwazin hekî di derbarê gund de jî tu hinek agahiya bi me re parve bikî. Yanî gund taybetmendiyê wê çi ne, bêhtir çawa jiyan li vê derê çawa dimeşê, bi taybetî di mehê zivistanê de. Belê. Wala mehê zivistanê de ana ji xwe îş û kar tune. Berê pez û dewar xweyî dikirin ana ew jî nemane du sê mal dewar xweyî dikin. Yanî ew ê wekî min ku diçin derva dişixulin tên yanî ê wan li malê Bêhna xwe vedidin. Bêhna xwe vedidin. Û ev êk dewar mewar kî hebe bi wî va zemanê xwe derbas dike. Yanî ew wekî ye bi wî awayî derbas dibe. Belê. Baş e gelek spas mala te ava dem baş. Ser çavan mala we jî ava be hûn bi xêr hatine dîsa ser çavan. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava hûn xêr hatin ser çava re hatin. Gelek spas ser û çavê te neyşî. Xêlî oxilî be ser çavê me re hatin. Gelek spas. Wala em baş em dixwazin pêşî te nas bikin navê te çi ye? Navê min Nefîse. Xaltîka Nefîse tu çend salî? Wala ez wayê 58 salî me. Ê. Tu ciwan xuya dikî ha ser xwe yê wisa. Wala ser xwe nim. Tu zanî îca em hatine îro li gundê we digerin bernama gundê we çê dike. Em rasta te jî hatin me got silavek bidin te Xaltîka Nefîse ka wê çi ji me re bibêje gelo îro. Wala ez bêjim çi. Hema divê tûrikê xwe veke çi derket jê. Deka em em evê berêne. Me çi hebê duayê berê de heye Em ê berêne me ji xwe re genim dajotin, me nan dibir çolê, me nan dibir ber titûnê, me nan dibir ber paleyê, em dihatin malê, me xizmeta heywan dikir, me çêlek xweyî dikirin. Ka wala ew bû qurban. Îca aniha çi dikê? Ana jî deka wala ana jî em dewara xweyî dikin. Çi xwe. Çend heb dewarê te hene? Wala pênc şeş heb çêlekî me ne. Çend heb ew me firotin, çend heb mane em xizmetê dikin qurban. Ew. Îca derdora te qerebalix e? Ê wala qerebalix e. Na zarok hatine tetîle. Ana wê. Hatine ji bo ji bo betlanê hatine wê dîsa biçin. Ew ê herin. Ji bo ku li vê gundî em rasta kê hatin gotin em tenê ne li vî gundî yanî wisa emrê wan mezin. Em çend malik bûn wala 15 20 mal giştin hev dinê. Berê ve malê xwe birin Diyarber anam çar pênc mal mane. Çend mal dewara xwe dikin çend mal xwe nakin. Wekî qurban. Ser çav. Tu jî qet diçe û tê bajêr yan tu temamiya emrê xwe li vir derbas dikî? Wala em li vir in carna yanî em derin doktor nexweş im diçim xestê tê. Derbasî bê çi te heye? Ser çava mîgren serê min daye wala. Mîgren jî tiştek pîs e ya. Çokê min jî diêşên. Ê hemdê xwe. Ji xwe dayikê me tu dinêrê her yekî şeş heft heb nexweşiyê wan hene. Ji ber ku berê pir teebîne, gelek kar kirine, gelek zarok çêkirine. Ev hemû îro li wan bûye nexweşî û vegeriyaye. Sebî pir daniyan, zehmete wan didîn, ena naylin di hepsê. Te çend heb anîn? Wele çar pênc heb kurkê min in, çar heb jî qîskê min in. Xwedê wan be. Te jî têra xwe aniye ha. Pir in. Wele me anî qurban. Xwedê emrê wan dirêj bike ji te re. Tu derdê wan nebînî. Tevî heva bêle Xwedê emrê we dirêj bike hûn ser çava re hatin. Were rûnên çayekî nan. Wela gelek spas malî malî ava me nan jî xwar me çay jî vexwar me qebûl kir spas. Ser çava qurban pir kêfxweş bûn. Em jî gelek kêfxweş bûn spas. Merhaba ji te re. Merheba, bi xêr hatin ser çava. Ser çavê te neşê spas. Çawayî baş î? Baş im sax bî, spas dikim. Navê te bi xêr? Belkîse. Belkîsê. Em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê, li vî gundî jiyan çawa diherikê? Xweş e, li gund em mêvan im, mêvanê diya xwe ne. Ha, tu ne li vir dimînî? Na, li vir namînim, Diyarbekir, Amedê dimînim. Mêvanê diya xwe me hatime vir anê, misafiriyê. Baş e, gundê me xweş e. Ez vano ez qet ji mêvandariya vê derê nediçûm, gundê xweş e. Xweş e îşte, zarok çûn ji ber dibistanê, ji ber wê derê mecbûrî. Ana. Îsal, îsal zang dibistan venebû? Ber telefona ser telefona da. Derse online çêdikin. Aynen. Sekî girtin baş. Çend zarokê te hene? Sê hebe. Maşallah tu çend salî tu ciwan xuya dikî? 33 salî me. Tu zû zewiciyê qey? Ez 20 salî bim zewicî. Baş e niha li Amedê tu tu bi çi re mijûlî tu karek dikê yan li zaroka mezin? Zaroka nêrim malê me li malê me ev xanimê. Zarokên vanê li wêrê. Ronî Ronî ka were. Ronî ka were. Ronî li me dinerê ama bê bê li xwe. Reviya çû. Reviya çû. Eyvallah. Ev ye jî ne ev ye jî Mîrxan. Mîrxan tê tişkî bibêjî. Ka were. Mîrxan merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî? Baş im. Te çi ji me re bêje Mîrxan? Ka behsa xwe bike tu çi dik mesela tu çi hez dike tu dixwazê çi bike? Mîrxan sade were gund li gund bileyze sade li vira be îro sê ro em hatine vira ne Mîrxan ji Çawa kurmanciya wan çawa ye kurmancî baş zanin? Kurmancî xeber didin pir xweş xeber didin. Pir baş niha li Amedê hinek pirsgirêkeke ew heye pirsgirêkeke gelekî girîng ji ber ku zarok pir zêde kurmancî nizanin Yanî ne zarok tenê mezin jî zêde kurmancî nizanin. Hey pir tiştekî pir muhîm e ku zarokê xwe re kurmancî biaxivin. Zarokê xwe re kurmancî xeber din ji ber diya me jî kurmanc e, xesiya min jî kurmanc e ji ber wê derê bira pêşî zimanê xwe bizanibin hêja. Yanî her sê zarokê xwe jî kurmancî bi wan re xeber didim. Saet xweş. Sax bê spas dikim sax bê. Ê baş e em gelek spas dikin tiştekî cuda ku dixwazî bêjî hebe. Sax bê ser çavan hatin. Ser çavê te nêşin. Em jî kêfxweş bûn wele. Kêfxweş bûn. Werin em herin li dir rûnên. Spas dikim ya malî ava. Sax bin ser çavan hatin. Mîrxan bay bay. Xaltî merheba ji te re. Ser sere ser çava. Ser çavê te nav gulan be çawa yî? Razî be baş im hemdê Xwedê hûn çawa ne? Wele em jî baş in gelek. Hatine Em gundê we digerin, me bi zaroka re em bi gokê berfê lîstin û Musa canikê wek te em silavê didin wan, sohbet dikin. Me got em silavek bidin te jî ka te çi ji me re bêje, çi me re parve bike. Bêjim çi? Çi dixwaze nekir ew kar çû xediya. Çû ku derê? Çû xediya. O de vay vê gavê em ho anin hemdê Xwedê. Ya Rabî şikir. Tu çend salî? Ko welleh. Zozan ku de çû nizanim kî. Te Zozan bipirse. Zozan çi ye te ye? Kîmlik xîzka min e. Kîmlik daye de ka nizanim ha. Tu nizanê ji Zozan bipirse. Kîmlikê min zam çiqa yanî. Ê ne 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 ewqas girîng e. Tenê min xwest bipirsim. 50 derbas bûme. Derbas bûye? Ew sêşt û wayê dibe 65 na ya tu ewqas sunî. Yanî di hikûmeta de bavê min mezin lê xistiya. Çima berê mezin datîn? Ê nizanim Ez tiştek bêjim çima datîn ji bo ku keça zû bizewicînin wisa dikirine. Birevin bire nekevin. Zaman ki revandin hebû. Erê erê. Qey pir direvîn wê demê keç? De wê çaxê hebûn de era tine hemdê Xwedê. Tu nereviyane? Na. Erê. Tu çend salî zewicî? Ka wala nizanim. Ez am çend salî bûme. Edê hêja em çiqas çend salî mane hêja me kîm li derxistiye wa. Lê? Ey berê wisa bû pir zêd zû dernedixistin ew nedikirine. Ê zarokê te çend hene? Zarokê min hene heft heşt heb hene. Ne têra xwe hene. Ê baş e Xwedê wa bêlê ji te re. Xwedê ji te re. Wekî dê em dixwazin hinekî tu behsa xwe behsa jiyana xwe yê rojane bike ji me re tu li gund dimînî ne wisa tu naçê nayê. Em li vir in. Erê erê. Ê çawa ye jiyana gund mesela bi taybetî jî di van mehê zivistanê de ku wisa berf ketiye. Ev ê bixebite ji xwe dixebite û nava dewar mawarê xwe de û ê me tişkî tune em ji xwe rûdinên û em nikarin xwe. Tiştek tune ye. Nikarin xwe yîkim na. Ê hûn debara xwe bi çi dikin? Deka debara xwe em çawa dikin? Zarok dixebitin û didin me. Zarok li ku ne? Xebatê ne. Li ku dixebitin çi karî dikin? Înşatê de ne. Piraniya van piraniya ciwanê vî gundî ez bawer im bi Entebê re wisa ewkek wan heye. Têkiliyek wan heye li wir dimîn bêhtir. Wala li wê ne de nizanim. Karê înşatê dikin te got ne wisa? Ê wala karê înşatê dikin. Kabê vî zemanê li vir kes naxebite. Ji xwe li gunda pir zêde wisa derfetê ku yan baxek û baxçeyek te hebe yan erdek te hebe tu biçênî yan jî çend ajalê te hebin tu xwedî bike wekî dî karekî ku te dî li gund werê kirin tune ye ev in. Ew jî yê ku debara wa pê nebe mecbûr berê xwe didin bajarê mezin. Ê li derdora te zarok hene? Wala vê keşkê li cem min e. Ew tenê? Bavê wan e çê Diyarbekir. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava. Razî be ji we re jî oxir be. Û derbasî jî be ji bo te. Pêxember ji te razî be. Xaltî merheba ji te re. Ser çava, tu jî bi xêr hatî. Gelek spas nav xêrê te bê ser çavê te jî nav gulan bin navê te bi xêr? Navê min Zînet. Xwişka Zînet. Xaltîk ez nabêjim xaltîk ji ber ku tu pir ciwan xuya dikî. Erê. Tu çend sal î? Wala çend salî me? 40 salî me ma 45. Erê erê tu hîn ciwan î ji ber wê ez nabêjim xaltîkê ji te re ez bêjim jî tu min sererast bike. Îca dixwazim hinekî tu behsa xwe bikî ji me re tu çi dikê bi çi re mijûlî çend zarokê te hene tu rojê xwe çawa derbas dikê? Wala rojê xwe ez kerka me ez bika xalê xwe Hecî Emer. Ew der ku der e? Vira me ada ye ez kerka qîza Evdila min. Gundek din hatiye. Em ji kerka. Nêzî vê derê. Ew wan e. Ew ez. Ew gundê ha xuya dikê. Ew ê diyar. Û ez hatime vira zewicî me. Pir dûr neçûya. Erê xalê bayê min e. Wala min zarokê te heşt heb zarok anîn de heb rehmet kirine. Rehma Xwedê li wan be. Biçûk dimirin yan? Wala biçûk bûn sêmeyî bûn. Dayê dinê min mezin kirin û. Li derdora te ne? He. Li derdora te ne zarokê te? Wala îja min ez zewicandine. Ez hez dikim ez bizewicînim mala wan hebe. Ma çend salî ne? Yê mezin herî mesela yê herî mezin çend salî ye? Wala yê mezin bayê ji ew zû da nê nizanim çend salî ye ez wî nizanim. Heqê emrê wan nizanim. Ê baş e ne pirsgirêk e ew qas ama Zorê li wan neke, kengî bixwazin bila hingî bizewicin. Zêde jî ew kê nede wan zorê nede. Malê çêkin, malê çê nakin. Ez hingî meraq dikim, malê çêkin, bizewicin, nazewicin. Tenê ji bo ku tu meraq dikê, tu wan tu zora zewacê li wan bikê, ez dibêm ne rast e li gor min. Ji ber ku bila ew bi dilê xwe wexta ku kengî xwe amade hîs kirin û dîtin bila wê demê bikin. Mesela gelê Gelek mezin, gelek dayik û bav dixwazin ku kêlîkê berî yan jî rojekê berî rojekê zarokê xwe bizewicin ji bo ku daweta wan bibînin, zarokê wan bibînin za çema ew kes, ew zarokê wan hîn ji bo jiyanê ne amade ne. Ev jî bi xwe re pirsgirêka têne di nava malbatê de. Ji bo wê zorê li zarokê xwe nekin. Dikana jî nakin ez ê ew ê biçûk ez ê bizewicînim. Ew wala û pîra me ye, ez xizmeta pîrê dikim. Pîrê çend salî ye? Wala pîrê Wez çe sadî? Wa. Wezir sada ye. Wez 101. Li erdê ye xizmeta wî dikim, datînim, hiltînim. Ê min jî. Naxwe ji dest û piya ketiye qey. Ê em girê didin, hiltînin. E wala. Wala Xwedê alîkar be zehmet e. E wala pir. Wekî serê min jî dêşê wala jenê rehet. Te çima dêşê? Nexweşiyê te hene? Wala mîgrena min te ye, tansiyon heye. Û em dewara xwe dikin û Ca eke ku tansiyona te hebe tu zanê divê tu çi nexwî ne wisa? Ez zanim. Ji bo mîgrenê jî ji bo mîgrenê jî divê tu birçî nemînê. Divê tu pir zêde xwe neqeherînê. Divê tu ew bikê li xwe baldar be li tenduristiya. Divê baş binêre wisa jî. Baş e gelek spas mala te ava. Sax bî. Ez spas dikim. Ser çava, ser sera. Ser çavê te neyşe. Sax bî. Temaşevanên hêja, bernameya me yê li gundê Madenê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku we jî demeke xweş hember ekranên xwe bi me re derbas kiribe. Heya bernameyek demê min di xêr û xweşiyê de, dem baş.